Eve dîmenên dizîna darên çiyayên Kurdistanê ne ji layê leşkerê Tirkiya ve. Her dareka siruştê ciwanê Kurdistanê ya ku destê leşkerê Tirkiya gihiştê ji binî birî û îna der. Ew dar beriyên sedan salan bûyne çeperên pêşmergehî. Rehên xwe di axa me Kurdan de birîne xwar, ev rûyê têne enfalkirin û veguhastin bo welatên biyanî. Teyr û tewal û giyanewerên çiyayên Behdînan, li ber dengê horegora amîrên birînê, şofel û hefaran serê xwe hildigirin. Darbariyên hezarsalî jî, mîna terman bênaz û bêxwedan, Li van nihalan bi serêk de ketîne. Li wan deverên di bin kontrola leşkerê Tirkiya de kes nizanîtin çi tawan beramber siruştê Kurdistanê dihête kirin. Hîç rojnamevanek ji bo vekolînê û dîvçûnê neşêtin pêngavekê bihavêjîte di nav evê deveran nepenî de ya ku pire li trajîdiyên jîngehî. Birîna daran, bi taybetî jî li cihên dihêne çêkirin bo serbazgehan, her dîsan li rex û riyên kanî û rîbaran metirsiyeka mezin e bo jîngeha Kurdistanê, taybetî jî jîngeha devera Amêdiyê. Ji bilî belavbûna hindek dîmen û wêneyên birîn û dizîna darberiyan, çi zanyariyên dî nahêne belavkirin. Lê tête pêşbînîkirin tawaneka mezintir li darzeytûnên Efrînê beramber darbariyê diza bo heftanînê hatibîte kirin. Helmeta berfireh ya birîna daran, talankirina jîngeh û daristanên deverên ava şîn û zap ji layê leşkerê Tirkî ve heriya berdewam e. Darên gelek salan mayîn leşkerê Tirkî bi amîr û motorên darbirînê parçe parçe dikin, ji axa Kurdan vediguhêzine welatê xwe û mifayekê zor jê dibînin. Bi taybetî jî kargehên dirustkirina mobîlyatan. Li dîf raportên Tîma Kurdistana Iraqî ya Rêkxirawa CPT, welatê Tirkiya careka dî her wan kelûpelan bi buhayên xeyalî difiroşine xelkê Herêma Kurdistanê. Ev e demekî de ye ku xelkê ewan gundên ev dare lê dihêne birîni bi xwe neşên biçine gundên xwe û darên hişik bînin, di werzê sir û sermayê de mifayekî bi xwe jê bibînin. Li deverê her kesê daran jî bibirît dihête girtin û sizadan.